Sêzdehemîn pêşengeha pirtûka ya Enqerê vebû. Bi destpêka vebûniyê de bi hezaran xwendevan êrişî pêşengehê kirin. Pirê wan jî cî nedîtin û vegeriyan. Pêşengeha pirtûka ya Enqerê her sal dewletekî mêvan dike. Mêvanê ev sal jî İtalyê. Pirtûkfiroşxane û weşanxaneyên herî mezin beşdarî vê pêşengehê bûne. Di nav van weşanxaneyan da weşanxaneya Lopus bi zêde firotina pirtûka tê nasîn. Xudanê vê weşanxanê dibêje her pirtûkekê em herî kêm 100,000 çap dikin. Weşanxana me pirtirîn li ser babetên komployê navnetewî û Tirkiyeyê disekine. Ev mijaran bala gelê Tirkiyeyê dikêşîne. Pirtûkên me li bervan mijaran gelek tên firotin. Bi rastî ev rewşa carna me jî matmayê dike. Kolanên pêşengehê wek îzdehema mehşerê tê texuya kirin. Li ber zêde serdankirinê li kî derê ye serdanvan neşên gav bavêjin. Hin kes bi malbatî, hin kes jî li gel hevalên xwe hatine vê mehrezê. Mirov dikare her cure xwendevan bibîne. Zarok, cîwan, jin, pîremerd û her wekî din. Kitap fuarına geldim. Em bi zar û zîç malbatî hatin pîşangeha pirtûkan, pîşangeha gelek bedewa. Ev sal zêdetir qerebalixî heye. Salên borî jî ez hatim, lê ev qas qerebalixî tu nebû. Ev sal zêdetir elaqeyek dibînim. Ji vê pêşengehê him pirtûkfiroş û him jî xwendevan dilxweş in. Dema hestê xwe vedibêjin, ev di rûyê wan da jî diyar dibe. Kitap fuarını seviyoruz. Ji pêşangeha pirtûkan hez dikim. Li Enqerê vebûna pêşangeheke wiha gelek giring e. Hatina pir kesan mirovan dilxweş dike. Li welatekî zêdebûna hejmara xwendevan û nivîseran gelek baş e. Sala çûyî nêzîkî 300,000 kes serdana pêşengehê kiribûn. Li gorî pêşbîniyên birêveberên pêşengehê tê gotin ku ev sal jî dibe ku nêzîkî 500,000 kes serdana vê derê bikin. Xwendevan û kiryarên pirtûkan li Enqerê heta 24 Reşemê dê bikaribin werin vê pêşengehê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.